Mihemed Seîd Silêman, Wezîrê Rêveberiya Xwecihî û Xizmetguzariyan ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ji Stenbolê li gel min e. Kak Mihemed bi xêr hatî. Xêr û selamet. Dema we baş. Êvara te jî bi xêr. Min hez kir vê bizanibim, destpêkê dixwazim ji erdhejê dest pê bikim. Hîn gelek kes li Cindirêsê Kak Mihemed di bin kavilan de mabin ecebe? Yani vê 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 demê de. Piştî erdheja şeşê mehê. Yani bi temam hatiye paqijkirin, kes di bin erda de nemaye, di bin kavilan de. Yani tu zanê bî 20 roj a çûye ez dibêm nemane yani. Yani 20 zanê hefta silef de yani 5 roj 6 rojê silef gelek hebûn. Tu zanê ew zengiya ew zana dikin şebqê spî dibên. Kum spî, erê kum spî. Kumê spî gelkî hew heqîqeten pir cê hatî bûn û pir ew yanê xizmetek mezin kirin yanê. Zanê heta naka ez dibêm kes nemayî. Ji vir wiha de yanê 20 roj in pir zehmet e. Mumkîn yanê 20 roj tu zanê ê mayî bê jî mirî yanê. Xelk me niha raport belav kirin. Piraniya xelkê gazinan ji tinebûna avê dikin û dibêjin alîkarî nagihên me û neçar in di vê rewşa xerab de bi peran avê bikirin. Hûn weke hikûmeta demkî çi ji xelkê re pêşkêş dikin? We dikaribû vê van probleman çareser bikin? Birayê Xangulîn ez zane destpêka roja Wekî dibên erdhejî ye. Zanê hikûmeta serokê hikûmeta me beyanek derxist zanê. Derxistin me hewar kir. Xasa wekî dibên hev mueseseyê derva hene. Zanê dezgiyê mirova me gî bang kirin no werin. Me'l esef dereng man yanê. Ê dewletê derva yanê. Bi îha berî giya hat û berdî sê roja rî sê roja tu zanê wekî bên zengiya Berzanî em pir spas dikin hew jî hatin. Zanê me'l esef dewletê din kes pir dereng man yanî. Hev jî dûra Qeter hat, Siûdî hat. Ê me tişt kirî zanê av naka muşkila avê Ez dibêm li Cendrêsê muşkila vê gelek tune ye, muşkila çadira heye. Aha. Av jî niha me raport belav kir, av jî çadir meseleya çadiran bi rastî meseleyeke mezin e. Meselen xelk malê wan xerab bûne. Çadiran digerin. We dikaribû çadiran ji wan re peyda bikin? Yan jî peydakirina çadiran bi rastî pirsgirêk e? Yani dezge tedî dezgeyê mirovê gelek çadir hatin. Dora naka 4000 Aîle li derve mabîn. Dûra 3000, 3500 çadir bûn heta naka. Bes mesele hîn hîn ihtiyac heye yanî. Zanî hîn gelek ihtiyac heye dizanê meselek mezin dewlet pê aciz dibe. Fe hikûmeta me em ême dewrê me em tensîq dikin. Zanê em muhawele dikin gelekî em bi riya meclîsê mesela here bi riya meclîsê were were belakirin. Wekî dibên maalesef wextê destpêkê de xwestin pir fewda çêdibe. Fe em me xwest tensîqek çêbibe û bi riya meclîsê de be ji bo hinek hene du cara sê cara dibe hinek hene jî nab nagîne yani. Wekî dibên yardim musaadetê wan. Di vê demê de yani dewrek me hebû zanê meclîs gelkî şixulî meclîsa Cindirêsê heqîqeten birayê me Mehmûd li wir gelkî yani wekî dibên zor jî sergendê heye. Yanê normal de gora gora dewletê mezin wekî Tirkiye dewletek mezin e nikanî vê meseleya bikira. Ê me tedî yanê îmkaniyetê hikûmetê jî tune yanê zeyîf in em zeyîf in ne gelkî qewî ne. Bes dîsa jî elhamdulillah baş in gora gora vê musîbetê hatî dîsa jî baş elhamdulillah miletê Sûriyê bi hevdara gelkî wekî dibên musaedet kirin û gelkî bi hevdara yanî heq di bajarê din jî hatin Cindirêsê. Hûn zanin heta niha çend kes li derva mane li xelkê Cindirêsê û bi taybetî Cindirêsê bê mal mane. 500 aîle we der nemane. Zanî heta niha. Bê mal û bê kon mane kak Mehmet. Bê mal û bê kon mane. Yanî ciyek tune lê bimînin 500 malbat aîle. Min fehm nekir te got çi? Yanî 500 aîle li derva mane bê cî û bê war mane. Li vê cîmane hinek neheka her roj çadir tên yanî ha. Hinek hene meselen her her çadirek di aile se aile dikevinê. Zanê muşkila tev mezin birayê delal çi ye? Anaka vê dezgiya ê mirova tên tamam musaada tînin dixwazin kampkê çêkin, kampa çêkin. Miletê me naxwaze here kampa. Rast. Yani milet mesela mala min ew bûye, şeqitiye. Tamam. Bes ez naxwazim aîla xwe bem nav kampa. Ez dixwazim çadira min cem mala min bê. Me'l esef pir hene naxwazin yani bi vana din. Em dixwazin nakanîzerek em em dibêjin çi? Em dibêjin her meclîsê meclîs hew ew dike. Xelk tê meclîsê navê xwe dinivîsîne Zanê vê xelkê li çarşiya mane vayê malê xwe xera bûye naxwaze here kampa em bi vana din. Tabî em gelekî didinê jî yanê. Nege yanê pir kew bûne bi mal bûne bi çadir bûne yanê bes hîn jî hinek hene yanê. Milet dibêjin wê rojê camêrek ji wê derê mîvanê min bû digot em newêrin dûrî malê xwe kevin. Diz hene hinek hene tên derva dikevine malên me dest datînin ser malên me. Ji ber wê yekê jî em dixwazin çadir bi dest mekeve û em wê çadirê li ber pêşiya mala xwe deynin. Te behsa hinek hikûmetan kir kek Mihemed. We ji kijan hikûmetê alîkarî xwest û neda we? Em yanê wexta me wekî bên te dî me hewar kir, me dinyê UN de me ew kir, wekî me bang kir der kir. Dereng man yanî hew hicet man ino ino deriyê sînorê girtînê nizam çi roja silef da tamam bes ê Babil Hewa hatibî girtin li ino riya heta Antakyê de girtibî. Belê. Bes deriyê sînorê din tev vekirî bîn. Zanê roja siyê vebî hew jî Babil Hewa jî vebî hew hicet bî tabî. Zanê mel esef dereng man yanî. Hew jî tu zanê wextê erd dihêjê Yani destpêkê pir muhim e. Bîra hê yewaş yewaş ê yani roja silef, roja duyê, roja sî hew muhim e. Tiştekî din, ji bo avakirina wan cihên ku wêran bûne, tu projeyên we hene? Ji bo ji bo avakirina ji nû ve avakirina wan cihên ku wêran bûne. Ez ez Cindirêsê nimûne bînim ji ber ku dizanî li Sûriyê bajarê herî zêde ziyan zerar dît Cindirês bû. Ti proje û planên we hene ji bo ji nû ve avakirinê? Em dixwazin naka projek me heye. Zanê em dixwazin vê dezgiya mirov wan tên berê kampa çêdikirin. Zanê kampa çêdikirin yani tişkî ne baş bi. Em rastî bêjin. Em dixwazin anaka em sistem kêdînin nîzam kêdînin jê re. Zanê ê were em erd em erdikî mezin bêdinê Zanê û sistemek baş be yanê ya wekî dibên ji bo erdheziyê çê bê xera nebin. Ji bo wekî bên nîzamek yanê me fed tabî bi riya federasyonê muhendisî ne heye cem e. Zanê û muhendisê meclîsa ji her meclîsek muhendisên wan heye bi hevdira kar dikin naka. Zanê her wekî dibên malik xera bûye teqîm dikin der dikin. Em wekî dibên dixwazin ê çikî xera bûye em ted'îm kin. Em ê projeyê nih ê mala wî tev xera bûye. Wekî bajarkê nih zanê em dixwazin çêkin. Zanê hev jî zanê ew in yanî fînansek pir mezin dixwazê. Ne tişkî yanî kolay. Baş e we ev proje daye welatên mezin, daye Neteweyên Yekbûyî û daye Amerîka. Anaka em çê ser wê em ew dikin yanî em sekirîne. Hîn me nedayê na. Bes em vê ew ê em bi dezgiya ê kar dikin yanî gî vê îşî wekî dibên qenaet dikir yanî. Aha. Tiştekî din min hez kir bizanibim. Qerebûkirin heye yanî tawîd. Hûn difikirin xelkê ku ziyan zerar dîtine qerebû bikin? Em fikra dudiyê zaten îhtiyacat tev Dudiyê çi ye? Yek çadir e. Ê dudiyê jî em wekî dibên tewîd vana malê wan xerab bûye em pê didin. Her malekê meselen 100 dolar, 300 dolar heseb çiqasa dixwaze. B'edî naka em mesih çê dikin ji mala re. Teqrîben vê demê vir û deh rojê xelas be. Em ê sekin mala çê dibe em kanin tewîdkê pê dine. Tamam ji bo malê xwe çêke. Yani heva yani naka wekî dibên av wekî dibên nan der ne gerek e. Elhamdulillah ev baş heye yani. Tiştê tev derûrî çadir ana ku mueqet û dû ra jî. Em mala wan em tişkî wekî me tewîd bikin vay mala wan çikî xerab ye ji herin mala xwe yanî. Ji bo van alîkariyên însanî Kek Mihemed yanî li derveyî meseleyên siyasî hûn bi hikûmeta Sûrî û bi rêveberiya xweser îdara zatî re ketin pêwendî yan na? Na. Aha. Em wana re tu zanî ew yanî em tu zanî ew key ma benê me yanî ême em Wekî dibên Rojava Bakurê Sûriyê de. Zanê? Zanê. Ê rejîmê û ê îdara zetiyê re em îdara zetiyê te dî gelekî muhawele kirin ino ewa da yani musaadeta têkinê tabî musaedet me got bi riya milet bê şiarê îdara zetiyê tune bê tişt nabê. Tamam û ketên dizanê eşîret û der û em spas dikin wekî dibên li wir ê Kurd û Ereb û dev tev de yanî 160 wekî dibên kamyon hatin. Zanê bes tişkî însanî bê. Ji bo nebin ino wele îdara ziyatiyê dizanê dixwaze tişkî siyasî nav bike. Me vê me vê ewa te dî û deng kirin ser ew ê hikûmet nêlê û nizam çi ye. Na em dêlin bes şertê me ino tişkî însanî bê. Yanî we nexwest amblema, logoya Rêveberiya Xweser li ser wan kamyonan hebe. Tiştekî din min berî xatir bixwazim meraq dikim. Ti erebên ku çûne di malê Kurdan de bi cî bûne li Cindirêsê bi taybetî di van demên dawê de qet reqemek li cem we heye kek Mihemed yanî çend malên Kurdan ereb tê de hatine bi cî kirin? Bre delal ez te re bêjim. Bêje. Her yek mala her yek hatî mala her yek hazir li mala xwe malê wî kes nikanê bibê. Aha. Vê salê de sala dawiyê dûra 1800 aîle fitilî. Fitilî bi mintiqa Efrînê tev de yanî Cindirêsê û Efrînê û Şerav tev de. Zanê vê ê fitilîne mala xwe tev de birin. Zanê. Aha yanî erebên ku di malên wan de bûn ji malê wan derketin ew kurd careke din ketine malê xwe. Naka mumkîn e bad şaşbûn hene mumkîn e şaşbûn hene. Ez nabêm kesî wekî bên ebeden qet tune mumkîn e dizanê ne sistemik dewletik wekî bên dewletik nîzamî ceme na ne wey mumkîn e şaşbûn çêbin lekin ne tişkî ew e ê heqê xwe bixwazê kani bibê. Zanê û ê li Efrînê û li Cindirêsê li mentiqa me kî heye em kanin biftilê em mala wî jî pê didin. Aha niha meselen xelkek bixwaze biftilê wek tu dibêjî Efrînî dibêjin biftilê vegerê vegerê mala xwe vegerê mala xwe vegerê mala xwe vegerê mala xwe hûn hûn amade ne hazir in erebek di mala wan de be. Mesela ji Efrînê me el derva me ereb ne ji ji çi zanim yanî ji Der'a ye ji Dêrezorê ye ji Idlibê ye yan jî ji Xûta ye ketiye mala min. Ez vegeriyam mala xwe. Hûn dikarin eger ez werim muracaet bikim serî li ofîsên we bidim. Hûn dikarin alîkariyan bikin vegerim mala xwe û ew ereb ji mala min derkeve. Hûn vê yekê dikin? Erê em karin derxin. Em karin derxin. Aha. Min te re got 1800 mal fitilî zanê ji mentiqa şera dora 85 aîle wexta dest pê kir di ber vê salkê em çûn cem û heta me alîkariya wan kir bes me negot ser wekî dibê mîdya dera tamam û me mala wan jî fitiland û me hewiya wan jî derxist û me meclisa re got çi lazim e em vê ranê yanê. Belê. Mala te ava. Zor zor spas. Gelekî spas. Ez spas dikim. Ser çavan. Mihemed Seîd Silêman, Wezîrê Rêveberiya Xwecihî û Xizmetguzariyan ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ji Îstanbulê mîvanê min bûyî. Ser çavan.